Piştî heft meh ji şer û bûyerên siyasî li ser Rojavayê Kurdistanê derbas bûn, wekî behnvedanekê di werzê havînê de festîvalek di bin dirûşmeya El Hedef li Parka Azadî ya bajarê Qamişlo birêve diçe. Festîval 14 mehê dest pê kiriye û ta 19 mehê dê berdewam bibe. Festîval rojane deriyê xwe ji saet 6 êvarê ta 12 şevê ji serlêdanan re vedike. Festîval bi coş û xiroşeke germ ji aliyê xelkên bajarê Amûdê, Qamişlo, Dêrêk û Girkê Legê û Derbêsiyê ve tê pîrozkirin. Festîval bi amadekarî û serpereştiya kampanya Arsêl û tetbîqa Mesarê birêve diçe. 25 firoşgehên bazirganî berhemên destan di nava festîvalê de amade bûne. Di festîvalê de xwarin, vexwarin, hunerên destan û çalakiyên werzîşê tên lidarxistin. Ji xwe ev mehrecan jî ta şeş roja berdewam bike û bi armanca wergirtina Kupaya Cîhanî tê lidarxistin. Hûn birêvebirin û coşa vê festîvalê çawa dibînin? Hûn jî nerîna xwe di komentan de binivîsînin.